Alemê re yumuşaq bin, nazik bin, nerm bin, ne qoçerê qoçerê qurbanê hazir in. Ser mesela qurbanê, Ray ezîz, godarên delal, wextê we qurban şer jê kir, ewlîka berî hûn qurbanê şer jê kin, wî nefsa mezin şer jê kir. Berî tu qurbanê şer jê kê, wî qelbê xwe ewê işq bûyî, Pas zingar girtî paqij ke û şer jê ke. Berî tu qurbanê şer jê kê nîfaqê û durûyê şer jê ke. Berî tu qurbanê şer jê kê riya heram, malê heram şer jê ke. Berî tu qurbana xwe şer jê kê navbeyna xwe û nefsê û şensê nefsê ku te xalib dikin ser emrê Xwedê wê nefsê jê ke. Û ji nûka bêje qurban, Allahu Ekber, Xwedê Teala dibêje ne goştê wê digihê min ne xwîna wê digihê min lê teqwayî ji we dixwazim. Teqwayî ez ji we dixwazim. Ebû Emame El-Bahilî Xwedê Teala razîbûna xwe lê ke bêjî ez î wira wisa xemgîn im deynê min hene li camiyê me tena xwe me. Hatiye camiyê baş e yekê weke vî nehatiya. Paşê yekê û kivînakê nehatî malayî xira kirban. Gul camiyê me gomdî got hema gomdî camî ruhnahî da. Gomdî pêxember hat. Gul bêna min û tenga got hat û helo eleyhi selatû weselam gul min hêr exlaqê pêxember binere. Hat û lê nihêr got çi bela te ye? Got min serê xwe tewa got eleyhi selatû weselam got. Ebû Emame çi bela tê got ya Resûlullah derdê min pir bûne îro û hinek deynê me hene. Eleyhi selatu weselam got destê xwe veke û divî duayî bi min re bike. Got ya Rebbî ez xwe bi te diparêzim di hewza min ji zulma silama bike. Bela silamê were bike û di hewza min ji deyna bike. Û ya Rebbî tu deriyê kul û xema û xemgîniyê ser min bigire ya Rebbil Alemîn. Ebû Emame dibêje ev dua min kir bê wellahî bereketa pêxember û duayî ev kulê min çûn. Ev exlaqê pêxember e bira. Sixintiya me astengiya me ne astengiya birîkbûna valabûna birîka ye. Astengiya miletê me taybetî me kurmanca. Astengiya me ne birîk valabûna birîkê ye valabûna qelba. Xwedê wekî ra vabûna qelba ye. Li ser asta gundekî, ser asta cîranekî, taxekê, ser asta gotî wîlayetekê tê bîne di her tê derî de însanekî ji însanekî hez nake. Yek xêra kesî naxwaze. Ev her du têne camiyê, her du jî mêja cum'ê dikin. Her du jî terawîha dikin û her du çûne hecê û hatine umrê jî, her du jî dilê hevdu şikenandine. Roja îdê jê hat berê xwe guhartin çûne mala xwe. La hewle we la quwete illa billah. Li vê guhdarê guhdar kin Sufyanê Sewrî Xwedê Teala jê razî bê, bêje Inne min a'zemil qurubat en emelê xwe pê nêzîk bê ba Xwedê Teala cebrul qulub tu dilê alemê xweş bikî, tu dilê alemê nehêlî. Ulemayê me dibêjin rehma Xwedê li wa bê gotiye Men meşa beynen nasi liyujbirel xewatir edrekethu inayetullahi fil mexatir. Ax min zanî bana vê me'nê ez hê jî bidime xuya kirin ji wan. Te'bîr mecazî nema karim bidim. Hema ez ê şîrove bikim ji wan re bi tiştekî besît. Dibêje ulemayê me gotina, Însanê bimeşê ser rûyê erdê dilê alemê ê xemgîn bûyî hatî şikenandê û dilê wan xweş bike û wê xemgîniyê ser rake, înayeta Xwedê Teala yanî lutfa wî, kerema wî, îhsana wî wê bigihê te dema ku tu gihayî ber helakê. Tu bêjî kesî ne ji vê qezayê xilas nabim, tu yî Xwedê Teala te xilas kirî. Ji ber çi te ji yekî re gotiya bêhna xwe ferah ke wê dinya biqedî. Kelîmeta xweş. Wellahî tu mesrefa wê tune ye. Axaftina xweş ji birîka te tiştekî nayê bira. Axaftina ne axaftina nexweş ma xirabûn e. Axaftina nexweş xezeb e. Kelîmeteke pîs weke dareke pîs e. Koka wê xebît e, pelê wê xebît in, zerzewatê, meyvê wê pîs in, xebît in. Zimanê xwe biqetebe. Weqûlû linnasî husna.